civan bun mün dedit, gava civan bun mün dedit. Balkişbûn û nebalkîşbûna vê tabloyê em ji we re dihêlin temaşevanên hêja. Lê li gorî me balkîşbûna vê tabloyê di rengên şîn, zer, sor û qehwîyî de ye. Lê bêjna eskeletekî bi dest û piyên wî diyar e. Weke kevirên çargoşe bi xezikên zer hatiye nîgarkirin. Ew ne piştxwarê Notre Dameê ye, ew dizê goristanê ye. Di destên wî de diranên zêriyên termên mirî peyda dibin.